Bêhna azadiyê tê. Şervan van e lo. Artêş va ye tê. Şoreş va ye hat. Agir geş dibe lê. Rabin hevalno, bêhna azadiyê tê. Rabin heval û hogirno. Ban bikin va ye tekoşîn, va ye berxwedan, va ye azadî. Şopa şehîdan wa ye bi ser ket, nirxê partiyê wa ye bi dest ket. Desthilata dewletê wa ye bi bin ket. Dilê dijminan wa ye şikest. Çavê neyaran wa ye teqiya, canê wan wa ye riziya. Berxwedan pêş ket, tekoşîn derket, partî bi ser ket û azadî bi dest ket. Rêber Apo derket, jiyan hilket. Gel pîroz kir, civak şahî kir, leşker soz nû kir û cîhan jî ronî kir. Serfirazî û azadî nû de geş kir. Peyker şikest, rastî derket, Apo serket. Ban bikin azadî serkeftin û şoreş û jiyan bi giştî bi ser ket. Jiyana me zaten giştî bîranî ne bi rastiyek xwe ye. Di nav partî de jiyankirin bi serê xwe nirxekî pir mezin e. Hele hele di vê bîrdoziyê de tekoşîn dayîna meşandin ji bo însan rûmeta herî mezin e. Ez dixwazim wî derbarê de bîranînekî xwe yê piçûk bînim ser ziman. Niha rojbûyîn di nav hemû miletan de pîroz e. Pir caran însan viya pîroz dikin, bi şahiyê derbas dikin. Ê di nav me de jî bi bîranînên xweş, bi kêfxweşiyê derbas dibe. Her kes rojbûna xwe bi pasteyekî û bi mûm pîroz dike. Yê min min rojbûna xwe 2019 pir cuda pîroz kir. 2019 rojbûna min pir cuda derbas bû ji ber şişûna qalibê pasteyê em di akademiya sabotajê de bûn. Hevalan ji bo min qalibekî teqemenî, teqemeniyayê hinekî cuda dagirtibûn. Bi xwe bi destê xwe çêkiribûn, hazir kirin. Malzemê wê, mayîna wê, devra wê, atişleycî, fûniya wê hemû tiştê wê jî hazir kiribûn û bi navê akademiyê diyarî min kirin. Dan min, min çû teqand. Mayînekî pir xweş bû. Denemeyek bû, denemeya yekemîn bû min kir. Xanî giştî hilweşiya. Û piştre jî em çûn ser serê xaniyê hilweşiyayê sekinî me fotoğraf kir. Pir menelî bû ji ber ji her kesî cudatir e. Ji şûna mûmê me ateşleycî pêxist agirê wê pîroz kir. Ji şûna pasteyê em qut bikin me mayîn xanî qut kir. Ji bo yê ji bo min bîranînekî pir cuda û pir bi wate bû. Rojbûnekî ku ez ti car ji bîr nakim.